Ji hêja Dilxas Mûsa, rêveberê rewşenbîrî û huneriyê Zaxo dipirsim ku ew yek bû ji rêkxerên xwepêşandana Evrûkeya bi hezarî. Lê Zaxo hemû li hemberî pira delal xirve bûn bi bilindkirina alayê Kurdistanê hêrişa mûşekî ya Îranê şermezar kirin. Zaxo peyama xwe gihand ya hûn dixwazin nûke bêjin çi ye? Hêjayê Dilxas. Belê, peyama me bi ronî me gihand hemî layena û taybet Komara Îslamî ya Îranê û hemî dewletê cîran. Peyama hewe çi bû? Peyama êkê peyama hevxemiyê digel Hewlêra paytext ku em hevxemin digel wan û xema wan xema me ye û ferqa me çi parçeyên yan parêzgehên Kurdistanê nîne. Em hemî êk parçe ne û her parçeyek êşek bikevit em hemî hest bi êş û azarê wan dikin. Peyama me ya duê çend givaştinan me bikin û çend şerî digel me bikin îrada me pêz e, îrada me hemî pîlanê wana bersirin. Em dizanin kêra wan êşit, em dizanin armanca wan ya serekî çi ye. Çavê wan bi vê pêşkeftina Herêma Kurdistanê, çavê wan bi vê pêşkeftina hem hemî buwara de, buwarê aborî de, buwarê geştûguzarî de, buwarê jiyara xelkê de narabin behaneyên yanî çi çi esas bûne ku baregayê dezgayên îstîxbaratî yên layenên dî yan yên cihê dî li vêrê hemî kes zanit Hewlêr cihekê paqij û cihekê baweşa wê vekîlê bû hemî kesekê lê çi ca jî me li vêrê dijayetiya çi ciha dewletên dewr û cîrana nekiriye pirêka bikarînana wana ku nav axa axa me de mifayê şaxa me werbigirin. Hemî peyamek dî ji me hey bû dewletên cîran ku destê birayîniyê û hevaletiyê hemî cara jî û em bi wana dirêj dikin destê dostayetiyê, destê aştiyê em bi wan dirêj dikin ku bi aştiyane serederiyê li gel doza kurdî bikin. Bi şerî û bi tundûtîjiyê hîç mifayek nîne û em ê ezmûneka dîr û dirêj de şerî û û tundûtîjiyê beramber gelê Kurdistanê hatî kirinê lê her hîç hîç bêmifa bû hemî cara jî gelê Kurdistanê xwerakir bûye hemî carê ji gelê Kurdistanê ew hevrikî û ew ezmûnê derbas kirîn bi serkeftiyane. Baş e, hunermend û rewşenbîrên Zaxo çawa dikarin rol bigêrin di pêşengiyê de ji bo xurtkirina hestê neteweyî di nava gencên vî serdemî bi taybetî li hemberî van hêrişan ji bo bihêzkirina îradeyê û xweragirtinê? Hunermend û texa rewşenbîran nuxbeya hemî komelgehekê ne û her dem pîşengin jin hemî bizav û çalakiya de. Ev rûke jî rolekê gelek gelek baş dîtin. Jimareyeka baş ya hunermenda û jimareyeka baş ya rewşenbîrên bajirî li vêrê amade bûn û hevxemî û hevhelwêstiya xwe digel Hewlêra paytext ragihandin. Li vêrê jî daxwaza min bû hemî hunermend û nivîser û rewşenbîra ku giringiyek baş bidin vî babetî taybet bi warê mezlûmiyeta gelê Kurd de diyar bikin ku hemî cara jî em destê dostînî û hevaletiyê bo gelên dî dirêj dikin lê ew beramber wê bi şêweyekê tund û bi şêweyekê şerangîzane serederiyê li gel doza Kurdî dikin. Ev ê jî kartêkirineke xirab li ser astê peywendiyên civakî, peywendiyên hunerî, peywendiyên komelayetiyên her du laya. Yanî me em em hez dikin peywendiyên me li gel Rojhelatê Kurdistanê û li gel Cumhuriya Îslamî ya Îranê peywendiyên asayî bin, em seredanên hevpişk hebin, lê guherîna hizr û bîr û lê guherîna hunerî û lê guherîna berhemên diyên hunerî yan jî yê nivîsînê lê vî şêwazê ew ew serederiyê gel Herêma Kurdistanê dikin Şêwazekê nexwaziyar e, em wekû texa rewşenbîr û texa hunermendan daxwazê dikin ku peywendiyên dostayetî, peywendiyên mirovayetî, peywendiyên dirawseyatî yê cîraniyetiyê li gelê ku dibiparêzin û berjewendiyên hevpişk di navbeyna me her du layê de teyn viya em wan berjewendiyên hevpişk zaltir bikin li ser nakokiya. Nakokî tiştekî asayî ye di navbeyna du ciha de hebin lê Berjewendiyên hevpişk, hevkariya her du laya di warê hunerî de, di warê civakî de ev dê pitir van peywendiya pêş êxit û dê pitir delîveyek didin ku tundûtîjî neyê bikarînin ber navbeyna her du layan de. Miletê me bi dirêjahiya dîrokê şoreş, serhildan, enfal û cînosayd dîtine û nifşên pêşî me şahidên van hemû bûyera bûne. Lê em bêjin nifşê taze gelek dûr e ji rastiyên ku derheqê miletê me çêbûne û birîştina rûbarên xwînê. Lama ez dikarim bêjim gavekê paş de çûne ji hestên neteweyî, ji xweşewîstiya gel û welat. Bi taybetî mamostayên olî, rewşenbîr, hunermend dikarin çi rolekî bigêrin? Ji bo afirandina van hestên neteweyî bê cudahiya ol û neteweyî û hizbayetî tenê bo xatirê Kurd û Kurdistanê û parastina berjewendiyên me dikarin çawa rolekî bigerin gelo? Erkê her takekê ye di vê komelgehê de ku hesta neteweyî întîma axê li def cîlê me yê nî, def gencê me yê nî pêz biket û girêdana wî bi gel ax û netewa wî pêztir lê biketin. Ev erkê hunermend e, erkê nivîser e, erkê mamostayên ayînî ye, erkê mamostayên perwerdeyî ye. Diya li hemî biwara de kar li ser hindê bêt kirinî ku Hesta wî û întîmaa wî bo axa wî, întîmaa wî bo întîmaa wî ya neteweyî zal bit û ev jî bi komeka kara tê dikirinê. Warê hunerî de hunermend çi rolê xwe bibînitin berhemhênana wan cure stran û yan jî karên dramayê yên ku rihandana genca bikin bizivirin li dîroka xwe û dîrokê bixwînin û bizanin çend qurbanî hatine danê û çend kar hatiye kirinê û çend Vî miletî çend renc û zehmetî dîtiye heta em gihandîn nûke. Dîsa jî mamostayên ayînî li minberên mizgefta, mamostayên perwerdeyî li qotabxana her keseke diçê di vî biwarî de rolekê berçav bigirit bo hindê ev cîlê me yê nî hinde cara hest pê dikirinê ku valatiyeke Peywendiya wan a digel axê, peywendiya wan a digel hesta neteweyî hey. Lê kiryareke wekû evro cemawerê Zax û ew grûve ew selmand ku peywendiya wan a digel axê, peywendiya wan a digel bîr û hestên netewayetî bi hêz e. Înşaallah ev e karekê yanî berdewam yê me wekû dezgahên rewşenbîrî û ragihandinê digel komelgehê bêt kirinê ku em berdewam van yanî Giringiyê bidin bi hêzkirina hestî, bi hêzkirina întîmaa wan bo axê û bo netewayê wan e. Ev erkê me hemiyan e li pêşiyê jî nuxbeya rewşenbîr û hunermend e. Baş e hêjayê Dilxwaz. Bi giştî ew xwepêşandanên li ser astê Herêma Kurdistanê û heta di nav Kurdên me li diyasporayê hatine kirin. Bi reya we dê bikarbîtin guhertinekî li ser nerîna civaka navdewletî û bi taybetî welatê zilhêzên cîhanê dirûst biketin derheqê vê mezlûmiyetê Derheqê van hêrişên bêbingeh û bêbinema li ser Herêma Kurdistanê têne kirin, dê bikaribî tiştekê biguhere? Wellahî bi mixabinî ve du rûyiyek û du faqiyek et rêkxirawên cîhanî yên giringiyê bi mafê mirovî û yê ev rêkxirawê zilhêzê cîhanî yê ku û yê ku îdara siyaseta cîhanî dikin du rûyiyekê li defan heyî. Hemî cara li beramber gelê Kurd yanî ew ew îstîcabe yan ew regvedana pêdivî li def wana peyda nabitin. Hemî cara ji berjewendiyê wan li gel layenên dagîrkar, gel layenên ku hev dijî me pitir digirin ku berjewendiyan gel gel me bitin. Lê em dê her berdewam bin ser van cure daxwaziyên me rewa bi şêwazê şêwazê aştiyane û û rêkûpêk û bêyî ku em penayê bibin ber tundûtîjiyê, çunke me çendîn sala ezmûnên xirab li gel şerî û gel tundûtîjiyayê teyn. Cenabê Serokî gelek cara tekîd li hindê kirî gotî bi dehan salê danûstandinê çêtir e ji rojek şerî. Nûke jî em em hez dikin peyama me peyameke aştiyane, peyameke birayane, peyameke dostayetî gel dewletên dewrûberên me, gel hemî cîhanê. Umêdewar im peyama ev peyama bigehet wan ku em miletekê aştîxwaz in, em miletekê Maf xwazin, me mafekê hey, me diviya em bigihin mafê xwe, me dijayetî û hevdijî li gel çi dewletên cîran yan jî li gel çi kesê nîne, lê di heman dem de jî em em dest ji mafê xwe naberdin û em dê berdewam bin li ser daxwazkirina mafên xwe. Hêjayê Dilxwaz Mûsa, Rêveberê Rewşenbîrî û Huneriyê Zaxo gelek spas bo te û mandî nebin û dest xweş.